مجلسا کۆمبوونا ژنان یا زەنوبیەش بوو شوورڤەکردنا rêziknameya xwe civîneke berfireh li kantona Reqayê li dar xistiye. Civîn bi beşdariya tevger û rêkxistinên jinan û fîs û komîteyên jinan ên li kantonê hatiye sazkirin. Civînê bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kiriye pişt re jî hevseroka gerînendeya têkiliyên derva ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed gotarek pêşkêş kiriye û behsa rewşa dawî ya Sûriyê kiriye û sîstema nenavendiyê jî şûrve kiriye. Civîn bi parvekirina nêrîn û nirxandinên beşdaran bi dawî bûye. îro Meclisa Komîbûna Jinan a Zenûbiya li kantona Reqayê civînek li dar xist. Li civînê de hevseroka gerînandeya têkiliyên derve İlham Ehmed beşdar bû û rewşa dawî ya Sûriyê şîrove kir. Her wiha behsa rola jinan di pêvajoya nû de kir. Me gelek sûd ji vê civînê girt. Em serkeftinê ji bo Rêveberiya Xweser û hemû jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazin. Komîbûna jinan ya Zenûbiya ragihand ku jin dengê aştiyê ne û bêyî beşdariya çalak ya jinan Sûriyeke demokratîk ava nabe. Meclisa Komîbûna Jinan a Zenûbiya ya kantona Tebqayê çalakiyek li pêşiya navenda xwe ya li bajêr saz kiriye. Di wê çalakiyê de gelek rêveberên komîbûnê beşdar bûne û daxuyaniyek jî hatiye dayîn û hatiye gotin dengê jinan dengê aştiyê ye. Beşdarbûna çalak ya jinan nebe, Sûriyeke nû jî ava nabe.